Bi merema pîrozbahiyê pelkefta 62hemîn salyada damezrandina Yeketiya Mamostayên Kurdistanê, şandekê Komela Dadgerî Kurdistan seredana Kertê Amêdiyê û Liqa Akirê ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê kir. Komela Dadgerî dubare piştevaniya xwe bo texa mamostayan dupat kir, Eş pêxeme destveynana mafên wan ku şilayê desthilatê ve têne binpêkirin. Ew tiştê geştiya min me yê xizmeta mamosta kirî. Heta vê gavê em berdewam în her kêşeyek hebît, taybet muşkîlek hebît yan her xweşek û nexweşiyek hebît dengê mamostayê bigete me em ê pêr dengê we ve çûy û înşallah dê berdewam jî bîn ewa li dest me têt ewa em şên şiyanên me de bin û înşallah bo kongra dahatû înşallah tiştê baştir dête kirin. Rexneyê te ser serê xwe danîn. Bes em bêjin ev rexne vê ew şiyanê me de bin. Rexne dê li min hête girtin ew tiştekeke şiyanê min de bît ez kemterxemî lê bikim. Ya me em êketî mamostan em çekdanî ne, em mamostayî ne. Peyama me, dengê me, qelemê me ye, axiftin û zimanê me ye. Û ew mamostaya rexneyê digirî tivî hingê rexneyê wextê tê te nig min ez bo çi nekim. Bes eger hate nig min, min şiya yan min ez gel çûm heme ew dergehê ku pêwîst min lê dan û min parêzerek bîn bo we ez ez bêjim hinde peyama me ev e. Rêz û hurmeta mamosta zêde. Endamekê Serkirdayetiya Komela Dadgerî dibêjît, Nînerên Rêkxirawa Mamostayên Pêşeng ya Komela Dadgerî di nav Êketiya Mamostayên Kurdistanê de, di demê borî de erk û berpirsayetiyên xwe bi baştirîn şêwe bi cih înayne û herdem li bereyê mamostayên mafxwaz û nerazî bûye û beravanî ji kerameta mamostayan û bi destveynana mafên wan kiriye. Damezrandina mamostayên wan e bêj. Wicûda lîstên wekû bêjin nerazî ku di xola dîmahiyê de li Herêma Kurdistanê giştî bi taybetî parêzgeha Duhokê ku lîsta mamosteyê pêşengê di Komara Dadgerî şiya dengekê berçav dest xwe ve pêxîtin bi îstîhqaqa întîxabî şiya du posta li parêzgeha Duhokê dest xwe ve pêxît ku heqîqeten hebûna dengê nerazî ji dervey desthilatê yê ku şiyay Evê rastî fişareke gelek mezin ser desthilatê biketin bo bi destveînana mafên rewayet mamostayan. Rolê nînerên mamosteyên Komela Dadgerê bi rastî em bilind helsengînîn heqîqet şiyaye rolekê berçav werbigirîtin û harîkarên xwepêşanderan bûn bi rastî destxweşiya ku germ lê dikeyn. Di hilbijartinên boriyên Êketiya Mamostayên Kurdistanê de Rêkxirawa Mamostayên Pêşeng ya Komela Dadgerî şiya bo encamekê baş dest ve bînît û du posta Liqa Akrê û Kertê Amêdiyê werbigirît û kesên hejî bidanîte cihên hejî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Akrê.